بله ایدی گاوا یکمین یا کرداری هات آویتن مروف دکاره ببیجش بر کو ایدی چک هاتن دانین یعنی تشتی کو ج پککه ده هات خواستن تشتا کو سوز دابو جیب جی کر گاوا ویا یکمین آویت نها بنگاوندن چنه یکو حکومت و پارلمنتو دوی جیب کم بتایبتیشی پارلمنتو یا ترکیه جبو سرکفتنا پیواجوی دوی چبکه herkes bahsa avakirina komisyonit ke divê komisyonek di nava parlamentoyê de bê avakirin Serokkomarê Tirkiye jî îro behsa wê yekê kir ku lazim e komisyonek di nava parlamentoyê de bê avakirin duê komisyonê de li gorî ku ragihandine tamamê grupên di nava parlamentoyê de wê endaman bişînin wê komisyonê herkes li gorî hejmara xwe kîjan grup mezin be weke numune dibe ku hejmara endamên wê komisyonê de zêdetir be lê ew partiyên biçûk yên ku grupên wan fraksiyonên wan nînin di nava parlamentoyê de mafê wan heye ew jî di nava vê komisyonê de cî bigirin navê komisyonê hîna nediyar e Dem Partî jaliyê xwe vedibêje Komîsyona Aştî û Çareseriya Demokratîk lê bêguman navê komisyonê jî yek ji wan mijara ye ku wê were gotûbêjkirin di nava komisyonê bixwe de ka komisyon çi navî li xwe dike ew jî yek ji mijarên gotûbêjê ye Komisyon wê çi bike wê çavdêriya pêvajoyê bike yek ji wan xala behsa wê tê kirin wê weke çavekî sêyemîn be li ser pêvajoyê ev komisyon li ku derê kêmaniyek çêbû li ku derê aloziyek krîzek derket komisyon wê karibe bicive biryarê li ser bide û rê li ber veke rê xweş bike ku bi asantir birê ve biçe Zemîna yasayî û hiqûqî yek ji esasên vê pêvajoyê ye ji ber gerî layên ku çek datînin ji bo karibin vegerin Tirkiye û Bakurê Kurdistanê divê zemîna yasayî û hiqûqî hebe eger tune be niha bi vî rengî vegerin wê li gorî maddeya rûbirûbûna terorê bi dehan salan her yek ji wan di zindanan de bimînin ji endamtiya rêxistineke terorîst Eger zemîna yasayî neyê amade kirin ji bo vê ev komisyon mühîm e ku wê zemîna yasayî amade bike ji bo vê wê gelek gotûbêj bêne kirin proje yasa wê bêne pêşkêş kirin wê bibine yasa bêne erê kirin pişreyê dî ku bûne yasa û erê bûn ew zemîna hiqûqî ji bo pêvajoyê amade dibe bendewariyên ji dewletê ne bêguman ev ê ku em behsa wan dikin ji dewletê ji parlamentoyê ji hikûmetê yek ji wan jî azadkirina girtiya ye gelek girtî di zindanên Tirkiye de hene bi sedan ji wan girtiyên siyasî ne ji endamtî û propaganda PKK hatine girtin gelek ji wan lê eger PKK li holê nemîne eger çek bêne danîn divê ev girtî jî هێدی ئێدی بێنە ئازادکردن بە تایبەتی ئەوێن کو نەخۆشن هەنێک جوان نەخۆشیên giran بوان ڕەنە دەبێت تومی بێنە دەرمانکردن دەبن چاودێریya دکتۆران دەبن هەنێک جوان جەزای وان خلاص بوویە بەس تێ درێژکردن وان ئازاد ناکن کەسێن وەکە سەلاحەدین دەمیرتاش فیگەن یوکسێکداغ و gelek girtiyên diniyên siyasî hene ku divê êdî rêl ber wan bêvekirin ewana bêne azadkirin hem welatîbûna wekhev yek ji xalên serekî ye Kurd û Türk bi çi rengî wekhev bin ev yek jî bêguman divê bi rêya guhertina destûrê were kirin mesela perwerdeya bi zimanê dayîkê bi Kurdî yek ji wan xala ye ku wê ev komisyon gotûbêjê li ser bike û divê guhertin duê de çê bibin yasa derkevin daxwaza aliyê Kurd ev e Kurd vê yekê dixwazin lê ka wê parlamento çi biryarê li ser bide ew yek jî di dema karê vê komisyonê de wê eşkere bibe evana jî bendewariyên ji dewletê ne di vê dema dawî de bi heman rengî bihêzkirina rêveberiyên xwecihî yek ji wan xalayek ku tê behskirin ango bihêzkirina şaredariyan li bajarên Kurdan zêdetir desthilata wan were zêdekirin heta radeyekê mirov dikare bibêje êdî şûna walî ku weke nûnerê dewletê li wê derê ye walî desthilatên walî jî piranî bo rêveberiyên xwecihî be behsa wê babetê jî tê kirin bihêzkirina aboriya bajarên Kurdan heta niha bi rastî kargeh nînin weke nimûne kêm in
هنه گلکی که من لباجارین کردان دالی آبوری دجبو گشدانه که زیده تر چه ببه لازمه دولت بری خواب دیه ده پره کی زیده تر پشتگیریه که زیده تر بشینوان دوران گوهرتنا دستور کود بیجن و گاوا داوی به او جی دناوا کارین و کمیسیون ده یو بندوارین جو دولتینه دما پیشته